وکیل خودیین پێداویên تایبەت dipirse nexasim dirojeke sar de û di kampeke dûr de ku kesên saxlem jî têda hatine ji bîr kirin. Ev gotina penaberên Rojavayê Kurdistanê ne ku li paş kamîra Rûdawê digotin. Li kampa Dareşekranê hejmarek ji xwediyên pêdaviyên taybet dimînin. Yek ji wan ev kala ku xwebhêviya hevjîn û keça xwe vehiştiye. Lê tevî vêyekê jî ew ji rewşa xwe razî ye. خانم‌ها مسیفه‌ها گاز دنما استادنما محتاجه ما پیکتنین چادر ما قربانه ما مالا ما پیکتنین یعنی قدکی برای خوشتری سوریا کچ که ماهایا خود بلنگاد شغل دکی نگه ها فوتکی هم مسخره‌نی Di vê malê de ne yek û ne du kesên xwediyên pêdaviyên taybet hene. Lê belê çar zarokên vê malbatê di rewşeke taybet de dijîn. û ji ber vê yekê ew bargiraniyekê li ser malbatê çêdikin. Xwerketim vê yomîne ez xwer sebebî wan pê wan xwedî dikir. û bi xwedê nizanim deq ji dîwêne gaş me, ji dora me gaş me, ji kîja gaş min ez nizanim. Carkê min teblîğ da min got xelas got wezîfeta te xelas. Bi xwedê vaş salek min ez derketime xwedê wekîl bê ama ez birov bi heyariyê xwe wan de eyşînim. Xwedê rokê de dişuxulim ez bi mehekê naşuxulim. جوان جستان وقدمان سر ماجستير لحسكي فحصي وقدمان نجحي على أساس هرا شامي Dayika ciwan li hember rewşa zarokên xwe ya zehmet û taybet li ber xweda û ew dana xwendin heta ku bawernameyên zangehê jî standin. Ez û bavê wanê ke zarokê apê hevin gel di doyê din jî hebûn ew jî mirin piçûk bûn mirin û evê hanekê em bi wan vebûn ez û bavê wan gelekî em bi wan re teebîn û ewan jî teeb gelek dîtin hetanekî şehadê xwe standin van şehadê bilind jî standin. Ez hêvî me înû ê ku dengê me sehb bike û ji mujtema înû alî muawaqîna gişa bikin. Lê înû wedعê wanekê gelekî nexweş e. Zarokên wê ciwan û silava dixwazin ji xelkê re bêjin em westiyan û gereka alîkariya wan bêkirin û derfeta kar jî ji wan re bêdîtin. من آثار ومتاحف خوان الجامعة فروعات حسكة طلابة ولوحة نكو خوان متكربت من جوهنا الدعوة بعثو خدوانا داني أتبم بخوان أخوا متخوت أخوا هرم تاداكي بستنا تكربم يعني مثلا خوابي بعيتيني لأنه كنت جوهنا آدم من باب مدي وفاة ودي عمدينا ما كاره كانت ما لها شغل مضاعف Dixwaze bişuxile. أي تخوازم شغل Her sal di siyê kanûnê de welatên cîhanê roja cîhanî ya xwediyên pêdaviyên taybet pîroz dikin û tevî ku 22 rêxistinên sivîl li vê kampê dimînin lê wan bîra xwediyên pêdaviyên taybet nekir. Dema ku di sala 1992 de netewin yekbûyî roja cîhanî ya xudan pêdaviyên taybet destnîşan kir, mebesta wê ji wê yekê ew bû ku xudan pêdaviyên taybet tevlî hemû warên civakê bibin. Her wiha divê ku civak jî van kesa piştguh nexe ji ber ku ew beşekî serekeyî civakê ne û gelek ji wan xudan twanayê bilind in. Rengîn Şerro, Rûdaw, Kampa Dareşekranê.